Îro hejmarek alîkarî li ser malbatên pêşmergeyên Roj li kampa Domîsya penaberên Kurdistana Sûriyê hatin belavkirin. Ew alîkarî ji aliyê malbata şehîd Nesredîn Birhik endamê berê yê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ve hatin pêşkêşkirin. Weke me dît bavê me ser vê axê me di şehîd bû û me musaedekê me musaedeke me ji 200 malê pêşmerge re me hazir kiriye jî û musaedeke ne gelekî wilo yanî mezin e jî bes me tiştekî besît e me ji we re hazir kiribû. Bi rastî malbata bavê Ela mala Birhik malbateka kevn e, rêbaza Barzanî em wê nas dikin ne ji îro ve ji mêj de em weke bê nebîkê wan e. Bi rastî em gelek kêfxweş in wextê îro hene alîkar bin em însan e û ka pêşmerge em manewî dixwazin em ne malê dinyayê dixwazin wextê îro manewî welew qelemekê bidine me em zanin va însanek in. Mala Birhik bi rastî marûf in qewmiyeta xwe bi rêbaza xwe ya kurdêtî û em gelek spasiya wan dikin û her bijî Kurd, her bijî Kurdistan, bijî pêşmerge.